Pılingên berfê dikarin dibin sıfırê çil fahrên aytî da jiyana xwe bidomînin. Ayarê wan ji pirçeke stûr tê holê. Li serê her metre sêcer înçî da 26,000 mû hene. Di nav pisîka de ayarê herî bi pirç yê wan e. Ev hêjmer di mirovan da 1300 e. Pılingên berfê xwediyê pençeyeke ferhin. Ev pençe li ser berfê giranbûna we belav dike, nahêle bikevne binê berfê û dihêlin li ser berfê bi şiklekî hesanî bimeşin. Ji bo got xwe germ bikin, dûvê xwe yî dirêj û bi pirç mîna betaniyekê bi xwe de dikin. Dûvê pılingê berfê ji wan reweka amûreka hevsengiyê ye. Di nav pisîkan de xwediyê dûvê herî dirêj û giran in. Dûvê dirêj mîna darekî got yek hevsengiya xwe jê bistînî alîkariyê dide pılingan. Ev jî dihêle got li cihê çal